Guhdarên hêja û delal, ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Diyale Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em li hola Diktor Qasim Mihemed Xelef in yê pospora di nexweşiyê hestû û mefasla de. Dem baş Diktor? Dem baş. Diktor di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa şikandina sîvokê bikî. Şikandina sîvokê çi ye? Serçava û spas ji we re. Ji bo şikandina sîvokê em dixwazin demekê ser biştexilin, ser biaxivin. Ji ber gelek navê wê heye bi şikestina mirinê, bi şikestina xitiyara, kesir mewt, kesir musinîn bi erebî dibêjin. Navê gelekî alem jê ditirsin, milet jê ditirsê. Tirs heye em dixwazin ji wan re bes piçkî bidine xuyakirin ino ne ew şikestina got tirs jê hebe. Tirs heye bi nisbe ji va şikestinê dî re ya herî zehmet ew e lê bes piştî ku pêş ketiye, ilim pêş ketiye û emeliyat pêş ketine sêr bê nexweş e, wedeya baş e û dimeşin û Karin ya herî kêm karin xizmeta xwe bikin. Şikestin ji şikestinê ferq dike. Ê sîvokê li cem xitiyara. Em dibêjin xitiyar be ku sibe bêhtir cem ê mezin çêdibe. Lê bes nefsa şikestinê li cem ê xort jî çêdibe. Cem ciwana jî çêdibe, cem zaroka caran çêdibe. Bes kêm e. Yani gelekî kêm e. Divê hewadisa de bê tiştê mezin de heta buar çêdibe. Li cem xitiyara binya way mijinê heykel yani cismê wan edalatê wa zeîf in. Tewazna wa ji aliyê mejî ve ne mezbût e gelekî. Dikevin ketin heye, şemtandin heye. Got ketin wezna wa hemû tê ser hewt, ser sîvokê. Tê ser wê dê ya herê nazik tê de ew sîvok e. Ji ber ku emrê 50 û 60 û banî de nexweşî xitiyara re çêdibe em bêjin de osteoporosis, texelxul azmî, kilsa hestî kêm dibe. Ji ber wê xaseten jin, pîrek. Ew nakê muteliqe bi sinê lê eswaba hormonatê nîsaî kêm dibin. Meşakilê hestî cimanakê zêde dibin. Lê ji ber wê tê bînê yek ji wan bikeve bêhtir em teweccuha me diçê ser ino sîvok bişkê. Sîvok jî şikestinayê nake newê wê hene. Heye sîvok bi xwe û heye unqul fexis qirka sîvok dibin re yanî û heye beyn mudewereyn yanî dibin neqibêna rehin û sîvokê de. Ewa zawiya 135 ew zawiya. Dûrê dişkê. Her yek ji wan nake îlacayê ferq dike gelekî. Heta emelî jî em dibînin ferq heye ji hevdu. Ya ser yani qirka sîvokê em dibêjine kesir unuq fexiz bil xasa yani unuq fexiz daxil mefsal ev nakê em mefsal xeyrên mefsal nû ji war didênin heseb emir dibêne emir ji 50 heta 60 jî em tiştek hem dibêjine baybolar em dideynin sîvok di hundirê sîvokê de ye leka û gelek maddeka baş heye tê de ji emrê nakê heta 25 sala jî ev mefsal bi xweş re dimênê hemlênê. Çilo hesêb dikin kam çi mefsalê jêr deynin ser emr iftiradî ji nexweş re. Ev emr emrê nexweş ferdin 60 e. Em dibêjin 25 sal 3 sal wesetiyen. Emrî 75 û 80 em kêmtir didinê de ji bo em mefsalekî siviktir didinê de ji bo madîn jî erzantir bê û pê bimeşe yani ev ê heye 10 sal 15 sal dibêjinê de protez rasmor. Yani doktor îlacayê hûn vê lekê ji war dideynin. Hesin erê em dideynin em mefsal dixeyrînin. Ji newê nakê hene her hene her heseb emrekî em yekê didînin. Emrê biçûk em ê gelekî qeç didînin. Emrê kêmî 50, 40 û sihî em mifsal kamil em dibêjin total total hîp em ji war didînin. Ew nakê gelekî bihaye jî û ew dom dikê. Hinek hene bi war dimîne heta 50 salî ji war dimîne yanî û nexweş ser dimeşin netacê gelekî qenc in. Zehmetiya nexweş di vir de çi ye? Zehmetiya nake bes emelî ye. Emelî derbas kir, derbas kir rewşa wî tenduristî sihetayî nake pê re derbas kir dilê wî, gurçika wî na, kezeba wî na pê re derbas kir. Ti nahiya texdîrê ve ti mişkile pê re çênebû emelî jî mezin e û texdîr jî bes emelî derbas kir rewşa we baş e. Divegerin gelkî baş dibin. Ew dijberî wê jî em nexweş wê werin şikestî ye. Em ê bêjin wala va şikestin bi were heye. Şikestin bi nexweşê were heye. Bavê waye, dayka waye, em bêjin şikestin heye, tirs bar çêdibe. Ême ne em qerar neke cerrah. Qerar em bêjin ev şikestin, ev emelî jêr divê. Lê bes qerara emeliyê neqebê ne malbata nexweş û dixtorê daxiliyê de dimîne. Diktorê daxiliyê, daxiliyê qelbiyê û ê texdîr. Ev weke kontrolkirineke yanî dîrasek ji nexweş re divê, ji nahiya dil ve, ji nahiya sîngê ve, daxiliyê ve. Û ser esasê wêna doktorê daxiliyê û qelbiyê de xweş dibînê, dinivîsênê, rapora xwe dinivîsênê, piştre doktorê texdîr ji werê bibînê û wê nisbekê bi heddên ji nexweş re. 15, 5 e, 10 e, çiqas e serê sedî rêsk yanî xitor e. Dimêne ser kê? Ser malbata nexweş. Welî emrî ne, zarokê wî ne, birayê wî ne, kî ne. Ew muwafeqe kirin ser vê nisbê em dişixulin. Bes ne em qerar ne ji me re, ji wa re yanî. Talî yanî em çiqas jî herin werin talî ser malbata nexweş dimêne ser qerarayê ne. Lê bes ino divê zanibin ino ev hala hanakê ev şikestina ku mefsel têgimtixeyrin cebranayê nîne û sîvok dimirê. Ji ber ku şereyan ew rayê xwînê ku diçê sîvokê di unq ve diçê xwitê ku dişikê qut dibê. Yanî sê meh in, çar meh in, pênc meh in talî sîvok dimirê pûç dibê. Divê xweş zanin û cebrandina vê nakê nîne. Cebrandin nîne ev nakê ne ne dicebirê jî û sîvok jî dimirê. Na. Dibêjinek hene wê hene cem tiba erebî wana tiba erebî heyv nivekê de heyva lesqa ji wardên wa dirêj dikin ev nakê ji ber vê esasî ji ber tiba erebî niha berê digot nê de kesirin mewt ji bo nexweş dirêjkirî dime dirêjkirî dime ji cihê şikestinê tiştin derdiketin ew dibêjinê semat şehmiyê nuqtê duhn bû dendûrê hestû derdiketin diçin nav xwînê devera herî de wî şeranî wî rayê xwînê disekinêne heseb ehemiyeta yî nakê mişkileke mezin çêdike singê de bê semerî ewiyê çêdike. Di mêjî de bê sema dîmaxiyê çêdike, dil de bê cilta çêdike, nexweş dimirê. Nexweş dirêjkî dimênê heta dimirê. Ji vê fitra ku vê dema ku nexweş dirêjkî dimênê heyv û nîveke di heyv in, tê hebatê bewlî bar çêdibin, ê singê çêdibin, pişta wa divebê. Yanî ku emelî nebê ev nexweş bes ku qerar dan û emelî nebê tê gotin in weke dibêje hekem te elê bil mot yanî te pêşerojê de tê tê negelkî mirtah bin û te vî tiştek ji vî nexweşî nekiriye. Doktor tişteke dî heye yê mezin bi emir dibêjin wexta Ku tên emelîkirin di bin emeliyatê re dimirin yan xeter ser rihê wa heye? Xeter ser hemû kesî heye. Ser emeliyat ê xort emelî 15 sal jî 20 sal jî kî bî ey texdîr nexweş hate xedirandin serê hezarî sê nisbet xitûre û nisbet wefat e. Bê ku tişek pê re hebî. Bes ew tirsa ji emeliyata çi ye? Nexweş bilkî çingay em tê ku doktor daxiliyê qelbiyê bibînê xweşik dîrase jê çêke zanê ez dilê vî însanî dihemlê û ne nahemlêne. Belkî bêje dihemlêne nehemlêne. Belkî bêje nehemlêne derkeve lê bes talî no te tişkî ilmî te kir yani ev nexweş di bin emeliyê tişek pê hat jî gereke dixtor jî û ehl jî lewmê li xwe nekin no tiştek ji vî nexweşî re kirin xelas ev te tijê re kir û xutê got şuxî nemeşî niha nisbek heye doktorê daxiliyê bêje serê 150 60 70 îhtîmal heye bimire yan meşakil pê re çêbibin di vê hal de karê emelî neke yani mecbûrî dibihêlê. Zanê ku te behs emeliyata serê 50% dernakeve di vê hal de em emelî nakin. Lê bes tê ku 10 bê û 15 bê û 20 bê gereke zanibin no tê kar bê belkî te emrekî nû jê dinivîsîn. Vî însanî rakêş yani. Doktor şîreteke dawî heye te ji kesê halatê û lê re bêje? Şîreteke dawî ji bo va şikestina divê dixtor bibînin. Meşafî hene û ilm pêş ketiye û dîrasatê nû hene. Ev meseleyê gunda û tiba erebî anakê gelek nexweş piştî heyvekê û du heyva têne cem me dua de şixulî de ew nakê xitûreta wa gelkî zêde dibe. Fî hal karibin wa bên cem me û emelî zehmet dibe û netayicê jî pîs dibin û ixtîlatatê hundirê emelî de jî zêde dibe. Tib pêş ketiye yanî mefsel nezabtê hene tişne dî hene dijî dê êtiş birxê di weke dînamîkî. Em cana disebitên cana em jê dikin yani ehem şî no yek zanibê no tiştekî ilmî heye pêş ketiye. Gerek yek li dûv ilm herê ne li dûv tiştine dî herê. Dawiyê de em gelek spasiya te dikin doktor. Spas ji we re û ji dengê Hêvî FM re. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleke xweş, koşeya nûjdar. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.